Ev dem û hemû demên we xweş bin guhdarvanên hêja. Ji Rojavayê Kurdistanê bi bernameya Ji Şehba em bi we re ne. Di 24ê vê mehê de ango beriya çend rojan bi dirûşmeya Rêxistin û Parastin bingeha avakirina civakeke siyasî, demokrasî û azad e, Partiya Yekitiya Demokratîk PYD li kantona Efrîn û Şehba çaremîn kongreya xwe li dar xist. Guhdarvanên hêja ji bo ku em hîn zêdetir li ser girîngiya lidarxistina çaremîn kongreya Partiya PYDê her wiha xebatên ku PYDê di van salan de daye meşandin, di heman demê de biryarên ku ji kongreyê hatine derketin em hîn zêdetir nas bikin û nîqaş bikin, em ê bernameya xwe li gel mîvanê xwe bidin destpêkirin. Mîvanê xeleka me ya îro Endamê Meclîsa Giştî ya Partiya Yekitiya Demokratîk PYD Heval Luqman Caro tu bi xêr hatî. Silav bin ser min. Belê spas. Destpêkê Heval Luqman çaremîn kongreya yek Partiya Yekitiya Demokratîk PYD em pîroz dikin. Me anî ziman ku beriya çend roja we kongreya xwe li dar xist. Bi taybetî gavekî wiha di rewşa ku giştî herêmên Bakur Rojhilatî Sûriyê tê re derbas dibin bi taybet kantona Efrîn û Şehba hûn vê gavê çawa dinirxînin? Helbet derxistina Kongra PYD'ê di vê merheleyê hesas de te dît rewşa Sûriyê di rewşekî bênkin herî lawestî tê de kûr bûye ne. Krîz û ezmet tê de kûr bûye. Netîceyê mudaxelê ev hêz in him heremî û him navdewletî ê ku ketine ev mişkila Sûriyê û krîz kûr kirine. Siyaseta tê meşandin taban li ser Rojhilat û Navîn taybet Sûriyê de hatiye ew kirin. Taban di Sûriyê de pir projeyên siyasî hene. Her dewletek ji bo projeya xwe yê siyasî şer dike. Îzen di mantiqê de rewşa siyasî ne diyar e, rewşa eskerî ne diyar e, pêşeroja Sûriyê ne bêlî ye. Di vê zehmê de, di vê ne bêlêkirinê rewşa pêşerojê de helbete li darxistina kongrekî wek ê ku me li dar xistî, Kongra Partiya Yekîtiya Demokrat PYD û xaseten li herêma Şehba, çima herêma Şehba? Şikê di Şehba de pir hêz hene. Pir hêz hene di nav de em jî hene. Te dît Şehba de Îran hene, Rûs hene, rejîm heye. Her wiha Tirkiye bi mîtê xwe û bi taborê xwe pêncemîn heye. Ji ber wê yanî li darxistina kongrek vê rewşê de ne ewlebûn Her tim metirsî, tehdîd hene, tehdîdê êriş, êrişê bejayî heye. Herem tev li hev e. Hem di olî xedemî de, hem di olî ewlî de, ewleyî de, di her tişkî de milet penober e. Psîkolojiyê wî ne boş e. Yanî pir zarf û mercên zehmet hebîn. Bi ruxmî wê Piştî 60 sal li va derê di rewşa penabertiyê û koçberiyê de piştî me civaka xwe ji nû ve birêxistin kir û me tekoşînkî bê hemba û dijwar meşand li hember hemû siyasetên dewlet û êgû li ser bi taybet ser herêma Şehba tê meşandin. Me anî ziman jî hesasiyetiya herêmê Şehba heye ji ber ku derdorê wê gî dijmin e. Yanî xwedî dûrbirçkirin li alî pirbûyînê dijmin. Mesela li alî xerbî de Îran heye, di bakur û şerqî de mesela Ceyş el Wetenî heye, çete hene, Tirkiye hene. Di alî qulbe de mesela rejîm heye. Yani di nav komkê agir de tu were mesela vê kongreyê li dar xînê bi coş, bi peşdarbûna teqrîben 400 û hinek delege pir muhim e. Pir girîng e ji me re jî govkî pir mezin e. Tê çi watê? Tê watê serkeftinkî pir mezin me ew çêkirine. Hem di olî civokî de hem di olî rêxistinî de bi coşekî mezin ev kongre hat lidarxistin û bandorkî pir mezin û îcabî li derdorê hebûn. Belê heval Luqman. Bê guman yanî dîroka PYD'ê weke partî bi têkoşînen pir mezin ev partî heya roja xwe ya îro maye. Hûn dikarin rola PYD'ê bi taybet girîngiya wê xebatên PYD'ê di vê demê taybet de hûn dikarin çawa binirxînin? Yanî dîroka PYD'ê dîrokî dirêj e, tijî tekoşîn e, tijî berxwedan e, berxwedanî ye. Çixo kawadrî vê partî piranî hatin binçavkirin heta ku di girtîgehê nîzamê de rewşa wan ne diyar e, yanî em nizanin hene tune ne. Di destpêka avakirinê de ev partiya rastî zehmetî hat. Şikê kongra xwe yekemîn heta yê çaremîn timî li dervayî Rojava dihat lidarxistin, li çiyayên azad dihat dardixistin. Piştî 2010 diyo dema ku şoreşa nozdehê termîz nozdehê temûzê ew tîrmehê hat lidarxistin. Cara yekemîn kongra xwe me li vir di Rojava de çêkir, kongra pêncemîn 2010 diyo. Û zaten heta roja me îro kongrê me ê pir li Rojava de tên dardixistin, dardixin. Girîngiya wê taban ji ku tê? Li hember me got projeyên ev hêzên hegemon ê ku mudaxeleyê Sûriyê kirine û berê mudaxeleyê Şerq el Ewsat kirine û esasen li darxistina û avakirina partiya PYD'ê ji bo bersîva merhelê biyonê. Meselen Amerîka mudaxeleyê Şerq el Ewsat kir bin tohmê terorê de. Bin sûc ew hicet, hicetê terorê mudaxeleyê Şerq el Ewsat kir. Destpêkê ket Efxanistanê, pişo ket Iraqê û pê re jî zate bin navê Bihara Erebî de mudaxeleyê hemî welatên Ereb kir û esasen hedef jî jê ev bû. Hedef jê çi ye? Îşte fewdokê li vir çêbike. Fewdo di Şerq el Ewsat çêke. Netîceyê vê fewdê proje xwe li ser erdê tersîx bike û tekez bike. Proje wê jî çi ye? Îşte bin navê Rojhilata Navîn a nû. û ya o mezin dixwaze bin navî demokrasiyê de û heqê gelon teqrîr mesîr yanî pêşeroja xwe diyar bikin bin wê navî de û hemî pêkhate de rojhilat navîn de gereke heqê xwe bin û gereke statûyek wan hebe bin wê navî de tedî Şerq el Ewsat dolî civakî de dolî siyasî hemî ket krîz û alozî yanî. Bi navî işte taîfiyetê, bi navî mesela qewmiyetê civaka Şerq el Ewsat gî berda hevdin. Helbet proje wan bêlî ye, meşrûa wan bêlî ye. Li hember wê mesela hêzên demokrat hene û di nav de jî em tê dane mesela gerek em çi bikin. Heva pir muhim e yanî. Yanî li hember projeyên hêzên hegemon û desthilatdar em ê çi bikin. Tamam proje me bêlî ye yanî netewa demokratîk e. Pêkanîna we di rêveberiya xwe ser de ye. Bingehê wê çi ye? Xwe disipêrê ser çi? Ser rêxistinkirina civakê. Şekil hember xeta desthilatdar, hember xeta şaristaniya navendî gereke xeta civakî, şaristaniya demokratîk em bihêz bikin, bi quwet bikin, me'nî karin bê li hember vê xetê derkevê û vê xetê pûç bikî. Çike hedef û armanca vê xetê çi ye? Pûçkirina civakê, tinekirina civakê û hedef jî berjewendiyê wî yê aborî ne çi ne se di wê çerçovê de. Îzan rola me yê sereke wek Partiya PYD'ê li hember vê proje ne divana em biskinin. Gereke tarhek te hebe li hember proje wan gereke tarhek te hebe jî. Îzan tarha me li gorî nirxandina me yê dîrokî û civakî û li gorî îze lêkolîn di alî sosyolojiya civaka Şerq el Ewsat de û terhê di berî vê biradigma di berî vê hatine terhekirin meselen Partiya me sentezek terh kir yanî sentezek ew jî ji bo demê pêş de belkî biradigma herî rast bê îzen nav jî me lê kir esraniyê demokratî. Îzan esranî demokratiyê li hember hedesê resmaliyê ew moda de, ew zite yanî û em jî ser wê esrî tekoşîn dikin. Tekoşîn ki taban demdirêj e. Yanî şerî partiyo me 21 sal in û hîn pîşa me heye. Çimkî ev bermahiyê çor 5000 sal di heremê de, mentiqê de ev bermahiyê meselen zihniyeta desthilatdar, zihniyeta Re'smaliyetê, kolonyalîzmê û îstimar û her tişkî de li hember vê zihniyetna. Ji te gereke ti tekoşînkî dirêj bimeşînî û ev tekoşîno jî wek Partî û PYD me do ser milê xwe. Ser wê esê îşte ev 21 sal in em tekoşîno vê dikin. Girîngiya Partî û PYD di proje terhkirinê projê de. Meselen ew fêlesofê Emerîkî Noam Chomsky zate ber vê çend roj çû ser dilovaniya xwe gotinekê dike dibê di rojava de min mucîze dî. Gotinkî pir yanî bala însanan dikişîne. Meselen di hemî welatên jiyanê de şoreş radibin û serhildan û raperîn radibin, guhartin di alî siyasî de çêdibe. Xêr behsa wir nekir. Behsa tenê di rojava ev coxrafiya çûçik di alemê de li gorî alemê coxrafiyekî pir çûçik e. Îzan girîngiya ji rojava ji ku tê? Ji projeya xwe yê siyasî tê. Ji terhê partiya me tê. Ser wê esê girîngiya xwe û dengvedankê xwe di jiyanê tev de heye û rola me yê PYD di vê merhelê muhim de ji te em tekoşînkî dirêj bikin, hedef jî avakirina civakê û bihêzkirina xeta civakbûnê. Belê heval Luqman, we di nav axaftinê xwe de jî anî ziman ku hêzên hegemon ango hêzên desthilatdar yên ku dixwazin cîhanê tevahî bi rê ve bibin li gorî berjewendiyê xwe siyaseta ku didin meşandin. Li hemberî wê yekê we jî anî ziman pir behsa girîngiya pêkanîna siyaseteke demokratîk tê kirin. Çima yanî çima ev yek û ji bo ku siyaseteke demokratîk pêk were çi çi pêwîst e? Xwedê seke niko hev tîgehin û du dîgehin siyaset û demokratîk. Taban ev hêzên desthilatdar ji wetê derxistin. Ji wetê wê derxistin. Mesela siyaset ne bi wê rengê hatî şîrovekirin dewletî, sîstem û dewletî. Û demokrasî jî ne bi wê rengê wan şîrovekirin. Di her du tîgeh de tehrîf ketê. Proja me destpêkê çi ye? Proja me do destpêkê wê gerek e ev têgehino em serrast bikin. Ev mustelahatên ê dewletbûyînê li gorî xwe tarîf kirî û ew kirî, donesîn kirî, gerek e destpêkê em ji wir de întîlaq bin. Siyaset çi ye û demokrasî çi ye? Li gorî tarîfa me. Em em gorî tarîfê dewletbûyînê herin ti şoreş nehate avakirin. Ji ber ku şoreşa me jî Pir zehnî ye û îdeolojîk e û siyasî ye, gerek e em vê têgehno serrast bikin. Yanî siyaset gerek e têkeve xizmetî civakê. Lê maalesef ev bû çar 5000 sal siyaset timî ketî xizmetî dewlet û berjewendiyê dewlet e. Yanî dewlet siyasetê li gorî xwe û berjewendiyê xwe dimeşîne. Heta demokrasî, demokrasî di nav xwe de edalet heye. Îzan demokrasî ne wele nirîno gel û meseleyê gel di meclîskê de werin derxistin. Ne were demokrasî. Demokrasî tu çi xwe konibê edaleta civakî pêk wînî. Ji ber wê siyaset û demokratîk cem e pir muhim e. Me çi kir? Me îşte em dixwazin destpêkê şûrvekirinê wê serrast bikin. Bi rêkê îşte perwerde û bi rêkê civînê digel em ê niko werin ser wê. Ji ber wê muhim e yanî siyaseta demokratîk ê ku civak xwe bi rêve dibe. Siyaseta demokratîk ê ku dêlê civak xwedî îrade be. Siyaseta demokratîk ê ku dêlê ev hêzên desthilatdar pûç bike, tune bike. Esasen şer mobînê civakbûnê û noberê dewletbûnê ye. Ew siyasetê li gorî berjewendiyê xwe dimeşînê, civakbûn jî dixwaze têkeve xizmetî civakê. Îzan siyaseta demokratîk çi ye? Edalet e, civak xwedî îrade ye, civakî munezem rêxistinkirî ye, civakî kanîbe xwe xwe bi rêve bibe. Esasen cewherê proja me jî ev e. Rêveberiya xweser çi ye? Îroda civakê. Tê konvê ev civaka konvê xwe xwe bi rêve bê û îroda xwe wînî pîşê. Ji ber wê jî me girîngî dayî siyaseta demokratîk û pêkanînê wê. Em ê çitonî pêk wînin? Taban bi naskirinê û danesînê. Te dî me got 4000 sal ev musalahetna ji wetê wê derketin, ji xeta wê derketin û maalesef civakê jî bê bawer kirine. Pir car digotin îşte siyaset korê dewletê. Pir mustalahat hatin bikaranîn, şoş bîn û mêjî me hatin çandin. Îşte partiya me bi îtîbar ki partiyekî îdeolojîk ye dereceyekê û civakî ye û siyaseta demokratîk wek nehec û menhec ji xwe re esas digire wek rêbaz. Ji ber wê îşte çi ji me re muhim e? Ti civakî hûnê ser rastiyê xwe. Civak hew esas e, ew kanê xwe bi rêve bibe. Ji te ev çi bibe, çitonî bibe, tekoşîn. Tekoşînê him zehnî, tu kom bi zehniyeta civakê bixênî. Bi zihniyeta kesayeta te biqeyrînê, ti komê civakî ji te siyasî ava bike. Siyasî çi ye? Xwedî îrade be. Ev jî ji te bi rêkê perwerda, bi rêkê ji te civînê di gel, bi rêkê akademiyata şerkî demdirêj e. Şerê zihnî şerkî demdirêj e. Siyaseta demokratîk ancax vê tûnî em ê ser erdê pêkînin. Donesîna wê ye rast û û civak naskirin. Belê heval Luqman bi nirxandina we ve girêdayî di heman demê de jî di encamên ji kongreya we hatiye derxistin we di hinek plansazî an jî di piranî plansaziyên we de we pir bal kişand li ser xebatên perwerdê, perwerde, rêxistinbûyîn di nav hemû beşên civakê de. Çima bi taybetî hûn girîngiya vê yekê dibînin? Neka em wek portîka îdeolojîk em behsa şoreşa zehnî dikin ne we? Şoreşa zehnî çawa em ê pêk wînin û em ê bi ser kevin? Dê hêmanên wê sereke hene îşte. Dê hêmanên wê sereke. Yek perwerde, ê din tanzîmkirina civakî. Û esasen ev nehcê me, siyaseta demokratîk di bingehê wê de perwerde û tanzîm e. Ser wê eslê îşte girîngî me do vê di beş no. Em ê civakê perwerde bikin û em ê civakê tanzîm bikin. Ser wê eslê ev tekoşînê were meşandin. Tam ev bi hacetê çi ye? Bi hacetê kewadiro ye. Îşte em ê kewadiro bi rêkê akademiyetê xwe ava bikin. Ev kewadiro jî wek şoreşgerkî civakî di nav civakê de kar û xebatê xwe bike. Xêr e. Esasen vê şerî dimeşê, di xetê wî qoring de, esasen di olî wî veşortî de mobînê di xeto, xeto desthilatdariyê û zihniyeta desthilatdariyê û mobîna xeto civakî ye. Civak vê merhelê xwe yî noka de di astê xwe yî herî nizm û xerab de. Xêr e, netîcê êrişkirina hedesê reesmalî. Hedes reesmalî kê hedef digire? Tenê civakê hedef digire. Bi çitonî edawetê xwe pir bîne. Olof û edawetê xwe pir bîne. Ê pir jî olî wî psîkolojî û îlamî îşte şerî teybet, edawetê şerî teybet. Êdî dî îşte civakî em vê rû bên qetî ava kirî. Civakî çawa were bi rêve birin wa dareyê hûn e. Ser wê eslî îzen em ê çû vê civakê ava bikin ji te bi rêkê perwerde. Û esasên korê herî zehmet û dijwar di konimê zêhniyetî însankî biqirîn. Ev zêhniyetê ê ku bi hezar salo ketî cînotê gendê. Ne ku ser wer însankî me heta em mesela xwe dibînin wek kewadirê vê portî û heq û perwerde me girtine hin car em nikin xwe zêhniyeta desthilatdar xelas kin. Hin ji xusiyetên me hene bi ku hedesê di me de çondî. Em nikin xwe jî xelas kin. Îzen şoreşa zihnî û guhertina şexsî, kesayetî pir muhim e. Ew jî bi xwe şoreşek e. Ev şoreşe jî hesran bi rêkê perwerdê û teweîyekirinê civakê. Civakî ne waî bê, ne zana bê, nikanê xwe bi rêve bê. Û esosa bingehê kar û xebatê me û cewherê wê perwerde ye. û bi rêxistin kirin. Belê heval Luqman. Xalek din girîng hebû ku we pir bal kişandibû ser an jî we girîngî dabûye ku aktîfkirina rola ciwan ango nifşên ciwan bi taybet di nav xebatên siyasî û di nav hemû beşên civakê de hûn girîngiyê bidin wê. Çima hûn girîngiya vê yekê dibînin? Xwedê ser girîngî ser ku derê de mekanîzma ey guhortinek, mekanîzma wê ciwan in. Ne. Ger te dixwaze guhortinkê çêkê, şoreşeke zehnî çêkê, te ji nişvê nifşê de biçûk û ciwan de dest pê bikê. Ne wa? Çunke ciwankî siyasetmedar te ava kir û ava kir û zana te ava kir, helbet tê komê civakî zane û siyasetmedar ava bikê. Bi îtîbar aliyê texyîr, mekanîzma guhortinê ciwan in û êrîşî niko ê pir tê ser ciwan û tu dê. Hedesê Rasmûlî çi dike? Bi rêkê edewatê şerî taybet ê pir ciwan esas digire. Li hember wê gerek em çi bikin? Yani em jî siyaseta dijmin em rind şirove dikin yani. Liv û tevgerê wan em jî qurt û em giştine ostekê em şirove dikin. Armanc û hedefê wan çi ye em jî zanin yani. Yani em giştine merhelokê ê li hember vê sîlehno em jî gereke sîlehê xwe ya wesaîl dîfa Edewatê porostinê em jî ava dikin. Îzan edewatê porostinê çi ye? Em ê ciwan di dest bikin. Çike ciwan ew pêşeroj e. Meselen taban sistema dewletê pir nav de zanyorên di wan hene, zanyor û feylesof hene. Yek ji wan meselen. Katibkî Sînî ye nivê xwe Sun Tzu. Di kitabê xwe Hunera Şer de, Hunera Şer de. Dibê tu kanibê civakê li gorî xwe eyar bikî û destwerdana wê bikî 25 sal gerekê te ne. Seke sal jî bêlê kirine. 25 sal gerekê te ne tu kanibê civakê li gorî xwe perwerde bikî. Ew li gorî xwe ew bikî. Îzan bîmane 25 sal yanî nifşek. Nifşek. Îzan yanî cîlek. Tu kanibê vê cîlê heyê li gorî xwe perwerde bikî û têkê bin bandorê xwe û tesîratê xwe wê çawa têkê bin civakê gî texdîr bikî. Şelelî bikî. Îzan li hedesa resmaliyê ev bû çor pênc cîl ser dişuxulê. Destpêka hedesê xwe tixwe bû bû sîstemek û edawetê xwe hêz kirin, bi xurt kirin. Her tim êrîşa civaka ciwana dikê. Û ma'al esef hemo hemo ne ji vê tevgerê me bû û ji vê hereketê di ya Sarîno bû di Ewropa de destpêkê derket solê şêstî de tevgera Yasarîn ê ciwan û berdewamî wê zote li Enqerê û û di cemaetê di Enqerê de û pişra ba'dî Mahîr Çayan heval Mahîr Çayan û Denîz Gejmîş serokete û hevalê ginde ev Mihimo bi rêve birin, dest xwe vanîn û heta roja îro ser ciwanan dixebitin. Çimkî ê herî mêjî xwe qebûl dike ji tiştî nû re, mêjî xwe teze ye, qebûl dike, ciwan in. Ê hev ji mêjiya te çû li gorî xwe her ku tûnî dare. Zotir tevgera me jî ev 45 sal in û zêdetir jî her tim ser ciwanan dixebite, dixwaze ciwanan ji nav vê felaketê xelas ke. Hin deveran de hedesa rasimalî bi ser dikeve. Xêr e leno civak ne munezem e, ne waî ye, ne zon e. Fe qoloyî qoroyî êrîşî wê civakê dike, ciwan û we jî têk dibe. Û maalesef ciwanê me kurd jî di fetrê, fetra min ya li feterat hema hema xwe hindo kiribûn. Yanî bin novî modelê, bin novî işte nûjenkirinê, bin novî işte pêşketinê hema hema ji weta xwe derketibûn, xwe hindo kiribûn. Îşte em ji ber wê em hewl didin ev ciwanan nêlibin hindo bibin, nêlibin windo bibin. Ji ber wê îşte me girîngî dayî beşê ciwanan, manê em karin şoreşa xwe dewam bikin. Belê heval Luqman dixwazim pirsekî din jî bipirsim. Di dirûşmeya we de jî hebû ku avakirina civakeke demokrasîk û demokratîk û azad we pir behsê vê yekê jî kiribû. Ji bo ku ev yek pê were pêk were çi pêwîst dike? Em wek Partiya PYD'ê stratejîya me hev e. Wek Partiya PYD'ê stratejîya me avakirina civakî rêxistinkirî û siyasî. Û em ser wê tekoşîn dikin. Ev 21 sal û em ê hîn tekoşîn bikin. Êzan ev civaka û rêxistinkirî em ê çitonî tanzîm bikin? Em ê çitonî pêkin civaka azad? Bi rêkê teweyekirinê û zanistê. Zanistan civakî pir muhim e. Tu dîroka xwe nas kî, tu xwe nas kî. Em ji te di rêkê perwerde û akademiyat û avcivînê gel û perwerdeyê gel em çi dikin? Em tekoşîn dikin. Manê civaka me hêdî hêdî xwe nas kir. Çimkî li hedasê çi kiriye dîrîşa xwe de? Ji civaka kurd civakî xerîb û dûrî heqîqetê xwe çêkirî. Yanî civaka kurd kurd di halê îxtîrab de jiyan dike. Îxtîrab yanî ji heqîqetê xwe ji rastî xwe xerîb e. Netîceyê tişta siyaseta qirkirina civakî, siyasî, qirkirina çandî li ser miletê kurd hatî meşandin hêdî hêdî tişta em ji rastiya xwe dûr ketine. Em di halet îxtîrab de jiyan dikin, ji rastiya xwe, ji heqîqeta xwe em dûr ketine. Hêdî hêdî em jî tişta hema hema em insîhar bûbin û hatibin pişaftin. Îzan em ê vê civakê jin de çûyînin ser rastiya xwe bi zanebînê, bi perwerdeyê. Bi torîxo wê, noskirina torîxo wê. Torîx pir muhim e. Çikê torîxo me hat dizîn. Berhemên me yê civakî û dîrokî hatin dizîn. Berhemên me yê civakî hatin dizîn, çandî hatin dizîn. Heta zimanê me hat dizîn. Mesela ev zimanê di heremê tên bi kar anîn, vegere rastî wan koka peyvê di wan kurdî ne. Îşte em ê çi bikin? Em ê lêgerînê çêkin. Lêgerîna heqîqetê. Heqîqeta rastî û miletê Kurd û dîroka me û roja me îro û pêşeroja me, pêşeroja me. Ger em vê sê tiştino bi hevdu ve girê bidin, em ê pêgînin rastiya civaka siyasî û demokrasî û bi rêxistinkirî. Me hûnî ziman ev stratejîya me û tekoşîna me ser vê esasî ye. Saya portîkî siyasî ne lê kêlek wê em portîkî civakî ne. Îşte me dema portîkî civakî ne em ê civaka Kurd ji nû ve ava bikin ya em ê jin de vejînin, em bîhas bikin. Çimkî netîceyê siyasetê ser me hatî meşandin, êdî êdî em ber tinekirinê û tinebûnê diçin. Belê heval Luqman ji ber ku em per bi dawiyê ve derin ez ê pirseke dawî bipirsim. We jî anî ziman pêlanên qirkirinê yên ku bi taybet li ser gelê Kurd tên meşandin bi salan e ev pêlan têne meşandin. We anî ziman ku ji bo ku ev pêlan bên valaderxistin heman demê de destkeftiyên ku bi salan e hatine bidestxistin werin parastin. Eger bangek we yê dawiyê jî hebe wîn bixwazin bikin. Taban ji 2002 şoreşa nûzdehî tirmehê de me pir şoreş bi vê re anîn. Yani şoreşa me pir alî wê hene û êdî êdî bûyî soze. Sozîbûn me da xwe dava kir. Em lo bûyîn destkeftî. Em ê çû biparêzin. Îza em bi hacetê parastinê ne. Parastina navxweyî pir ji me re muhim e. Parastina civakî pir ji me re muhim e. Em ê çû biparêzin yanê. Helbet dîsa em ê vegerin civaka bi rêxistinkirî. Civaka heqîqeta xwe nas kiribê, projeya xwe nas kiribê, jê muhimtir jî civaka dijminê xwe nas kiribê. Çike maalesef hin partiyên me siyasî hene, hin aliyên me siyasî hene heta niha dijminê xwe pênase nekin. Peki Tirkiye ev sed sal in çi siyasetê bi heqîqet tê dimeşîne? Çi hemleyên qirkirinê û şewitandinê gundo û koçberkirin û nizû. Ev ne dijmin e hevo, ev ne kurê dijmin e. Ti xêr şayekekî resmî tê elan nokê evo dijmin e. Îzen heta em konibin parastina vê tiştî bikin gerek em dijminê xwe nas kin. Ti siyasetê dijminê xwe nas kî. Û ti li hemberê qurtuxê edewatê xwe yê parastinê ava bikî. Ev nuqtana pir muhim in. Em wek Partiya PD me dijminê xwe pênase kir yanî. Me pênase kir û li hember wê jî me edewatê xwe ava kirin. Edewata me çi ye? Civaka birêxistinkirî wê zane û wayî. Hev civaka dixwe xwe nas kir, ji xwe berê edewatê xwe yê parastinê çêdike. Ji xwe berê. Ano ku mesela em şebane ev şeş sal in Rastî di vê şeş salino de şerekî pir di jor ser me tê meşandin. Ê pir di olî psîkolojî de, di olî îlomî de. Yani şerî taybet. Pir bi şekilkî xerab û dijwar ser me tê meşandin. Ger em civaka me yê Efrînê ê gulvir jiyan dike, ne civakî zane be wayî be, em ê ji mêj têk biçin. Zoti têkçûna me li vê derê bi mane têkçûna qediya me yê Efrînê û qediya me yê Kurdî di nav de. Gî bev di vo girê doye. Îzen em ê edawetê xwe yê parastinê bihêz bikin. Edawetê te yê parastinê çi ye? Te çando te ye, zimanê te ye, hebîno te ye, rastiya te ye, dîroka te ye. Hevno gî edawetê parastinê ne. Parastin ne bi sîlahê ye. Parastin ti redewt il fe'l derxînî li hember siyaseta dijmin. Şeş sal in Tirkiye pir Hewl didê projan li ser me bimeşînê, siyaseta li ser me bimeşînê, lê me hew nos kirî. Em redda tifal li hember derdixin. Ev redda te tifal te derdixînê, ew porostin e. Û kombîn, kombîn li derdorê soziyê xwe û rêveberiyê xwe xweser, ew jî bi xwe porostin e. Ji te em ê hewl bidin, em ê çi bikin rêveberiyê xwe xweser vir tekez bikin û bihêz bikin, li dorê jî bicivin. Çimkî rêveberiya xweser Mayîna me, mondina me, wicûdê me girêdayî proja me ye. Proja me hebe em jî ser erdê hene. Proje tune be jî em jî wek miletê Sûriyê em ê penober bin li her derkê û em ê ji rastiya xwe û ji qediya xwe dûr kevin. Ji bo vê gerek e em navxweyî de xwe bi hêz û quwet bikin û soziyê xwe jî bi hêz û quwet bikin. Belê spas heval Luqman. Belê guhdarvanên hêja bi vê awayî em gihîştin dawiya xeleka xwe bi me re bû endamê Meclîsa Giştî ya Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD heval Luqman Jaro em spasiya te dikin. Spas ji guhdarvanên Radyo Dengê Gel. Belê spas. Guhdarvanên hêja heya xelekekî din bimînin di xêr û xweşiyê de dem baş.